Dem baş. WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook, YouTube, Snapchat ev çendin türên komalatiyên dîhene bûne ek ji pîtîviyatiyên jiyanê. Ev çekê serdeme. Hêzeka ekcar zor heye bû guhandina hizr û bîr û rêdan û pêzanîna. Cîhan gorî bû gundekê biçîk û hemîr dorvê bazinayê kombebûn. Bikarînana torên komalatî ji layê Çîn û Asyê civakî ve cudahiya xwe heye û herêk bû mebestekê bikardînidin. Bikarînana torên komalatî genç gelek bikardînin, rêjeyeka zor heye û rêjeyeka zor ji demê me vekirina van torên komalatî terxan dibînin. Ji bo vê çendê genç wê valahiya demî pir biket, birêka teknolojiya serdem û hêz û şiyanê xwe têda diyar biketin, pêtiviyê gelek karên mifa encam bidetin û mifayê bigihîn te dewrûberên xwe û civakê xwe. Gelek genç bi van rêkan navdar bûne û şiyayîna van torên komalatî bi xwe bikene mîberek bû gihandina peyama xwe. Her wasa divêt peywendiyeka pêz di gelkesanên şereza li derveyê welatê girê dedin û çendîn kompanî û projan demezrin da ku mifayê bigihîn te aborê welatê. Wekî em dibînin gelek genç ji serkeftî şiyayîne bibin estêrek di civakî de ku malayeka genca li dor xwe kom kirîne birêka vekirina kenalan û xolan û silmînaran. Gencên xudanşiyan dişên bazirganiyeka mezin bikin û serbor û rewşenbîriya kesanên şereza û welatên dewrûber bigihîne gencên welatê xwe. Da bi zavê bikin aristê genca biguhorin ji xirabiyê bû başiyê û bikeyne gencekî jêhatî peyamdar.